Ji roja duwê ya Êlûna 2011 an ve ta niha nivîskar û çalakvanê siyasî Hisên Îso ji aliyê rejîma Esed ve binçav kiriye û tu nûçe derbarê wî xebatkarê ku herdem di berevaniyê de bû ji bo mafê Kurdan nînin. Hisên Îso yekem kes bû li bajarê Hesekê ku li gel hejmarek hevalên xwe tevlî şoreşa Sûriyê bû û karîbû bi hevrêzî li gel wan hevalan xwepêşandanekê ji 2000 kesan rêk bixe û li yekê ji kolanên bajarê Hesekê li dijî rejîma Esed rawestiyan û daxwaza hilweşandina rejîmê kirin ku ew yek bû sedema revandin û girtin û binçavkirina wî ji bo dema heft salan û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Tevî hewlên malbata wî ku yek ji mezintirîn malbatên hozeke mezin e li Rojavayê Kurdistanê û xwedan zevî û saman in. Xebatkar Hisên Îso bi dirêjahiya temenê xwe du xêzan ji bo xwe çênekir û temenê xwe yê bêhtirî 65 salan e di nav pirtûkan de û li paş ekranê kompûterê derbas kir û di civatên rewşenbîrî û siyasî de ku herdem ciwanên Kurdan yên ku giringiyê didin van mijaran li dor wî diciviyan, ji gotin û şîret û zanîna wî sûd werdigirtin. Yek ji gotinên Hisên Îso ku di destpêka şoreşê de gotibû ew bû ku dema kesên derdora wî pêşbînî dikirin ku şoreşa Sûriyê di çend heyvan de bi ser keve got ku ew yek şaş e û şoreş dê bîte krîzeke mezin û wê salên dirêj bimîne û pariyê nan li Sûriyê wê bibe hesret û çîrok ku pêşbîniya wî ya rast bû û piştre du teqîn li nanexaneyan li Sûriyê rû dan yek ji wan jî li bajarê Hesekê bû. Ji bilî nebûna nan û pêwîstiyên jiyanê li bêhtirîya deverên Sûriyê. Ji dema girtin û binçavkirina Hisên Îso ve agahiya tekane ya hat bidestxistin ji aliyê çalakvan Şebal Îbrahîm ve bû ku di yek girtîgeha rejîmê de hevnas kiribûn. Ew jî li parêzgeha Dêra Zorê li şaxê ewlehiya asmanî berî ku bi otomobîleke taybet bên veguhestin ji bo Şama paytexta Sûriyê. Ku Îso derbasî zindaneke takekesî bû, Şepal bi xwe di wê zindanê de bû ji beriya wî bi du rojan ve û li gor ku çalakvan û girtiyê Sêdnaya yê berê Şepal Îbrahîm dibêje ku Îso ew bihêz kir û han da li ser guhdan bi tenduristiya xwe ta karibe wê qonaxê derbas bike ku pênc rojan bi hev re di zindaneke teng de mabûn. Di roja şeşan de ji zindankirina wan ew du çalakvanên Kurd hatin veguhestin ji bo Şama paytexta Sûriyê bi çavên girêdayî û destên kelepçekirî û lingên zincîrkirî û di bin pasdariyeke tund de ku tenê serê wan jî bi dirêjahiya rê de di bin kursiyan de bûn, ew jî di 29ê heyva nehan ji sala 2011 ve. Şepal amaje kir ku li ser hemû rêbendên rejîmê lêdan ji aliyê çekdarên rejîmê li wan hat kirin û sivkatî bi wan hat kirin ta gihiştin balafirxaneya mezê ya leşkerî ku ew balafirxane ji bo girtin û îşkencedana girtiyên siyasî dihat bikaranîn û li gel dengê îşkencekiriyan û hewarên wan Hisên û Şepal ji hev cuda bûn ku Hisên berî Şepal hat birin ji bo holeke îşkencedanê û nêzîkî 15 xulekan lêdan lê hate kirin. Berî ku wî vegerînin û li ser çoga deynin bi serîkî daxistî li tenişta Şepal. Lê tevî wê lêdanê Îso di guhê Şepal de got netirse û karîbû hêzekê ji bo xweragiriyê li ber lêdanê bide Şepal ku Şepal jî para xwe ji lêdanê xwar û piştre bi behaneya pişkinînê sivkatî bi laşê wan jî hat kirin û ew hatin rûtkirin ji cil û bergên xwe û piştre ji hev hatin cudakirin û ta roja îro tenê yek nûçe û zanyar derbarî Hisên Îso nîne. Çalakvan û xebatkar Hisên Îso yê binçavkirî xwedan nexweşiyên demdirêj bû, ew jî şekir e û ji çavên xwe jî gazin dikir serbarê lawaziya dilê wî ku bi giştî tenduristiya wî nebaş bû. Hisên Îso gelek bi nazdarî jiyana xwe derbas dikir ku rewşa wî ya aborî pir baş bû û mandîbûn anku karê ku pêwîstî bi hêza laş heye nekiribû û mana wî di girtîgehên rejîmê de yên navdar bi nebaşiya xwe ji bo wî pir zor e. Ew necara yekê bû ku Hisên Îso ji aliyê rejîma Esed ve dihat girtin ji bo mafê Kurdan. Lê beriya wê jî Îso ji aliyê hêza ewlekariya asmanî ya rejîma Esed hatibû girtin, dema ku li dijî firotina zeviyên Kurdan ji bo rejîmê rawestiya û daxwaza dîtina Beşar Esed kiribû. Lê ew daxwaza wî hat redkirin. û ew yek bû sedema girtina wî lê demek dirêj di zindanê de nema. Piştre û di duwê heyvanehan ji sala 2011 ve Îso careke dî hat girtin. Piştî lidarxistina wî û hevalên wî ji xwenîşandanekê li kolanekî bajarê Hesekê li dijî rejîma Esed. Tevî derbasbûna heft salan li ser revandin û girtin û binçavkirina nivîskar û çalakvanê siyasî Hisên Îso, lê hîn wêneyên wî li ser rûpelên sosyal medya tên belavkirin û daxwaza azadiyê jê re tê kirin û hîn bandora wî li ser ciwanên Kurdan yên çalakvan diyar e. Şêrîn Kîlo.